Mesele duhê pêşiya mêja mexrebê destmêja xwe girt me yê mêj bikira. Hevalê wî wî esnayî da gazî kirê da were em ji xwe re xeber din. Ew jî got te min da got çend deqe maye mêj. Min jî got maye deh deqe. Got hema ez du deqa diçim têm. Deket çû weke min jî mêja xwe xilas kir. Hevalê min re telefon kir got Bariş hatiye malê? Min got na. Min got çima got me li hev daye got em revîne got min gotiye qey hatiye malê. Ew yek wisa got ez derketim çûm. Em çûn me hevalê wî dît hevalê wî got me vê jî rê li hev da. Em ber bi derê çûn me dine xwe pey ambulans û derê polîs hatine. Kedela erdê ye. Xwedê bû şekl. Meselê wana hevalî wî bi jê re got min got wel wana çima li hev da. Got wextê min gazî bariş kir hat got em çûn rûniştin me ji xwe re cixare kişand û me dî ew hersê meriv jî di erebê de hatine kêrega me. Wana jî got erebê de muzîk dînemîş dikir. Got ezan jî wê esnayê de xwend got me got ya got hevalê yanî Hevalî got min got min got te wanê erebê de got min got ezan tê xwendinê de hurmetê jê re bigire hetanik debas bû. Wana jî gotiye tu qey dînê me ji me re hîmî me dikî li hev dixin. Wa têk li hev dixin hevalê Bariş direve. Direve ew hersêk bi hev re li Bariş dixin. Wellahî sakin.